Şer û pevçûnên di her du heftiyên borî de li Hesekê rû dayîn û kiryarên rêxistina teror ya bi navê daiş, wêneyên serjêkirî û her wesa tevlîbûna hêzên berevaniya niştîmanî di nav rexên daiş de dibin nîşanên nakokiyên netewî û olî di vê qonaxê de û li gorî encamên van şer û pevçûnan ev nakokî zû bi zû çareser nabin. Li gor hinek siyasetmedar dibêjin da ku rejîm emrê xwe dirêj bike û bimîne desthilat wê daxwaza alîkariyê ji hemû hêzan bike. Teqdîra me de di vê qonaxê de û wed'ê rejîm yê lawazê ketite seranserî Sûrî hemiyê destê xwe dirêj dike hemî hêz û quwetê ku piştgîriya wê bikin çi di hundirê Sûrî de ne û çi ji dervayî Sûrî û istinca dê bi hemî quwetên eqlîmî yê dixwaze bi alîkarî û piştevanî jê re bike ne tenê Ev xwên ser erdê yên heyîn, hêzên eqlîmî jî arîkariya wa dixwazin heger pê hat û qediya kî bi piştevaniya wê ji bo wî bimîne, ji bo wî emrê xwe dirêj ke, ev rejîm destê xwe dirêj dike û dixwaze hemî kes û hemî quwet û hêz arîkariya wê bike. Û li gor hinek çavdêr dibêjin ji ber ku bajarê Hesekê bajarek taybet e û gelek pêkhat di Hesekê de dijîn, ji ber vê yekê bêhtir girîngî standiye. Bajarê Hesekê bajarkî taybet e. Siryanî tê de ne û Kurd tê de ne û Ereb tê de ne û hin eqwamên dî jî tê de ne. Dikarî bijî hinek Çîçanî jî hene. Vîca ji ber welê wextê DAIŞ tê, hemî DAIŞ dibîne neyarê xwe û DAIŞ jî wa dibîne neyarê xwe. Bajaran hene Sûrî de hemî Sinî ne wextê DAIŞ tê, DAIŞ cem wa yanî nabînin xeter. Em wextê DAIŞ tê em dibînin xeter. Vîca ji ber welê giringî Sûrî de çi bajarê nesîcik tê de hebê gelek tewaif bêhtir giringiya xwe dixwaze. Û li gor hinek hemwelatî dibêjin da ku bajarê Hesekê bimîne ewle û paristî, dibe ku xelkê bajarê Hesekê dernekevin. Hesekê bajarekî Kurdistanî ye. Çiqa meşakilê wê hebin, çiqa zehmetî hebin wê bimîne Kurdistanî. Em bi hêvî ne ku miletê wê dev jê neqerê. Yanî miletê wê bimêne tê de wê bêtir bê parastin, wê bêtir cihê xwe bigirin, wê bêtir ev hêzê tê de yê wê diparêzin, wê bêtir karibin quweta xwe li erdê bigirin. Lê wextê milet jê herê hinekî tadarî çêdibe. Gelo mebesta DAIŞ ji belavkirina wêneyên herî xirab li bajarê Hesekê ew e ku deverên kurdî vala bibe yan jê leyîstikek dî heye?